Belê temaşevan hêja li ser rewşa girtiyên ENKS yên di zindanên PYD'ê de bi taybetî piştî xerabûna rewşa du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ez ê biçim Almanya li cem endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Abdulbasit Hemo. Mamoste Abdulbasit dema te baş bi. Dem baş şêva baş. Mamoste Abdulbasit rewşa girtiyên we her diçe xerabtir dibe. Yanî girtiyekî we ji zindanên PYD'ê de serbest hate berdan piştî ji destdana çavê xwe. Her wiha niha jî du serkirdeyên partiya we di zindanên PYD'ê de rewşa wan xirab bûye. Hûn wekû partî hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Berî her tiştî rêz û silav ji bo we û temaşevanê hêja. Bêguman evana bû nêzîkî du meha ev hevalê partiya partî min partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û partiya dî û evaya wek prosekê PYD'ê berdewam e êrîşê xwe yê terorî ê bê muravatî li ser Partiya Demokratî Kurdistan partiyên ENKS'ê taybet. Bêguman evana cihê şermezariyê ye. Cihê nemirovatiyê ye, evana jî diyar dike ino PYD'ê tiştekî wê berpirsiyartiya kurdatî tê tune ye û bi taybet jî evana îro we îro pê diyar kir ino hevalê me Mihemed Smaîl û Ebdulkerîm Ebû Pêşo nexweş in û beriya wê yane jî Enwer Naso, Selah Sîdo ewana jî nexweş ketin û berî wana jî ev nexweşiyên îro di zindanên PYD'ê diyar e. Û PYD'ê gelek rola xwe ya xirab, êrîşên gelekî ne baş derheqê girtiye din û evana jî diyê diyarkirin û çavê dijminatiyê PYD'ê Kurda dimeyzînin. Baş e mamoste Abdulbasit, yanî hûn wekû partî, wekû ENKS'ê hûn ê çi helwestê bistînin? Yanî rewşa girtiyê we roj bi roj xirabtir dibe. Rasta me em dizanin kiryarê PYD'ê li hemberî Kurda dijwar in, tiştekî Kurdatiyê tune ye û em dizanin qelenê berxwedana me kuştin jî heye û girtin jî heye û lê em ê berdewam bikin û em ê berxwe bidin ji bonî hevalê xwe çi me pêşendanên li Ewropa kirin çi li welat kirin û îro jî ew biryara Ofîsa Jinê ya ENKS'ê jî ew cihê rêz û hirmetê ye ku ew berxwedan û ew pêşendanên bikin da ku em karibin dengê xwe bigihênin partî û rêxistinên Kurdistanî û mafên mirova û bi taybet ew kesê Kurdê ê ku îro hatine xapandin li pey PYD'ê dimeşin gereke bi erkê xwe yê netewî bilîzin ev îro heger ENKS bê û PDKS bê bi taybet îro siba dora wa ye ji ber ku planên PYD'ê û Qendîlê hûnî tinebûna Kurdî ye Kurdistana Rojava valake siyasetmedara bigire. Jiyana siyasî bikuje, jiyana xurt a civakî hatiye windakirin, Kurd û xort û ciwan nemane di Kurdistana Sûriye, erdeka bê Kurdî dimînê, ro bi ro wê siba jî wê teslîmî dijminê Kurda bikin, wê Kurda û Ereb û dewleta Sûrî û rejîma Beşar Esed wê Kurdistana Sûnî wek plan wê hebû wê dest bistênê. Ji ber vê yekê jî gerek e ew partiyên wesetî ê ku dixwazin berdevk bin ji PYD'ê re, Gerek ew jî bi rola xwe bilîzin. Îro heker PDKS ji ber ku qelenê îro didin, qelenê kurdatiyê ye, ne qelenê siyasî didin. Ji ber vê yekê jî îro temaşe dikin gelek û ew kesê bêdeng dimînin. Gereke rola xwe ya netewî bilîzin. Îro ev planên PYD'ê bo tunebûna kurdatiyê ye. Lê em bawer in îno azadî ama bi kuştinê jî tê û bi mirinê tê lê berxwedanê dike û em jî naxwazin û em ê hewl bidin bi awayê aştiyane Li hemberî kiryarê PYD'ê bisekinin ji ber ku PYD dizanê rewşa Kurda jî baş dizanê. Em naxwazin îro reş şerê çekdarî li hemberî PYD'ê ji ber ku ji demokratiyê tirsê. Heger demokratiyet were û PYD rojek were kes pey PYD'ê tune ye. Lê em wê bahwerin qelenê hevalê me, birayê me ku îro berxwe didin di zindanê PYD'ê de em dizanin qelenê wê giran e lê em ê hewl bidin bi hemû asta, bi hemû wataya xebatê bikin. Û em ê rûyê PYD'ê rûreş bikin û hêviya me ew e ji gelê me di hundirê Kurdistana Sûriyeyê ew kesê ku hatine xapandin li pişt PYD'ê zanibin PYD'ê tunebûna Kurdatiyê dike ew îro heker PDKS'ê bê siba wê zarokê Kurda û gelê Kurd ê ku dane pay PYD'ê wê tune bike ji ber vê yekê jî hêviya me ew e ji gelê Kurd di Kurdistana Sûriyeyê êno ev kiryarên PYD'ê li hemberî PDKS'ê bêdeng nemînin û îro ev xebata siyasî û xebata berxwedanê ne ya PDKS'ê tenê ye, erkê me yê netewî em hemû rola xwe bilîzin û PYD'ê heker îro PDKS'ê dikujê, digirê û xorta direvênê di qenaeta min de, di behweriya min de siba dora wa kesa ye, zarê wa şehîda ne. Wa kesê malbatê wa şehîdana jî wê pêl wa bike û ev planên PYDê û Qendîlê ne ji niha va ye lê hêviya me ew e Kurdistana Sûriyeyê ku 50 salîn di erkê netewî de ava bûye ne wê xapandin ji sloganê PYDê û kiryarê PYDê îro ku Kurdistana Tirkiye zilamê Tirkiyeyê ne. Belê. Ê ku bi zimanê Kurdî nizanin ser rêbendê Kurdî ne pêşkêşî û awamira didine Kurdistana Sûriyê. Hêviya me ew e ku em hemû yek dest û yek mil bin û em berxwedanê bikin û em dengê Mihemed Îsmaîl bin û dengê Ebdikirîm Ebo Pêşî û Neş'a Zaza û Nafi' û Ebdullah Gedo û hemû girtiyên di hundirê zîndana PYD'ê ku ev binana bi rastî dijwartirîn dijatiya Kurd ji ya rejîma Be's û Beşar Esed li derheqê gelê Kurd îro dimeşêne û hêviya me ew e û em ji gelê xwe bawer in û berxwedana me wê berdewam bike û pêşandanê me bewam bike û di astê netewî de di astê mafê mirovan de jî em ê her kar û xebatê bikin û nesekinin. Mamosta Abdulbasit yanî tu bi xwe jî tu li Ewropayê dimîne, gelek serkird jî yê yên tevgera Kurdî yên ENKS'ê li Ewropayê dimînin. We hewl daye ku hûn biçin seredana rêxistinê mafê mirovan yan rêxistinên navdewletî hûn dengê xwe bihînin wan? Ji bilî daxuyanî û xwepêşandanan, yanî wek hûn ame. Çi di warê nivîsî bê, çi di warê pêşandana bê, dinya tev dizane kiryarê PYD'ê. Her kes Ewropa jî dizane PYD çi dike û Amerîka jî zane PYD çi dike û Tirkiye jî zane PYD û Bexdadê jî zane çi dike û Beşar Ê baş mamoste çima tu rêxistin bi hewara we nayê? PYD hatiye dijî kurdatiyê ya. Bi mafê mirovatiyê, bi navê mirovatiyê, bi navê demokratiyetê, bi navê sloganên dijî kurdatiyê ku bi navê demokratiyê kurdatiyê tune dike. Ji ber ku projeyê netewa projeyê PYD'ê dikeve xizmeta projeyê dewleta Tirkî, dewleta Îranê, dewleta Beşar Esed û Bexdadê de ji bo ku Kurdistana Sûriyê wek statû nemîne. Ev lîstikê ku civîna dikin û xelkê dixapênin bi sloganê xwe yê reklamî û ragihandinê evana Kurda dixapêne di warê atifî de. Lê em kara dikin di warê Ewropa de jî em dizanin berjewendiyê Ewropa û Amerîka û dinyayê çawa dimeşe lê dizanin ino PYD jî beşekî ji bi navê Kurdatiyê dikin lê qonaxa PYD ji bonî terorê ye ji bonî tişta hinek xizmetê ji Ewropa û Amerîka dike lê planên PYD li ser Kurdan nesekinîna û di ber re jî dewleta rewşa Kurda têk ve diçe û Kurda vala dike zarokê Kurda di berdê kuştineke ku ne di xizmeta mafê gelê Kurd de ye çi li Minbicê bû çi li Til Hemîsê jî bû, çi li Şedadê bû. Îro Kurd bûne weke Hesan Tarwada bi destê PYD'ê di xizmeta alavên dijminê Kurda de ku wek bindoqiyê lil îcar Kurd têne bikaranîn û xwîna Kurda bi erzanî PYD'ê pê slogana dimeşênê û û atîfeta Kurdî tê xapandin. Lê em berxwe bidin û em dizanin îro heger nexweşî hevalê me lê em pê we serbilind in û ewana nîşana azadiyê ne. Û ti carî wê hevalê wa bêdeng nemînin û gelê Kurd jî wê baş piştevaniya wa bike. Eger îro hevalê me girtîne wê sibe dora hineke dî be, lê em ê ber xwe bidin û vê kiryarê PYD'ê şermezar bikin û ji raya giştî de diyar bikin. Hêviya me ew e dîsa gelê me di Kurdistana Sûriyeyê de ew 50 salî ser erkê netewî ava bûne bi PYD'ê wa nexapênê di warê sloganiyê û atîfetê Kurd berdê sînga Kurdan. Belê gelekî spas. Peyama te gihişt gelekî spas. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Abdulbasit Hemo ji Almanya tu li gel me bû.